Prensîbê duwê, Xwedawendiya Îsayê Mesîh. Da ku em peynwendiyeka dirist digel Xwedê û digel êkûdû, divêt me dîtineka dirist hebît digel Xwedawend Îsayê Mesîh. Destpêka vê namê Yûhenna bawer diket ku Mesîh Kurê Xwedê ye û ew bi xwe jiyana her û her e. Li destpêkê me ragihand Yûhennay xand ku wa Xwedawend dît, mebest hinartiyan zor kesan dît, lê li vê re basî bazinê biçîk diket ewên Mesîh her bijartîn, ewên sê sal û nîva guhdariya fêrbûna wî kirîn, ewan bi destê xwe dest kirinê, di vê çendê re bawerî înan ku Îsayê Mesîh Kurê Xwedê ye. Û berdewam ragihandinê de dibêjît, Êl Yûhenna êk, ayeta sê, Ew ê me bi çavêd xwe dîtî, ew ê me lê nêrî û me destê xwe kiriyê, ew e ya em bo hewe radigehînîn ku da hewe jî hevpişkî li gel me hebît, hevpişkiya me jî li gel Babê û li gel Kurê wî Îsayê Mesîh e. Em bo hewa van tiştan dinivîsîn da dilxweşiya me ya temam bît her wekû bêjî te me, min divêt hîn baweriyê vê rastiya here mezin bînin. Diyar, Mesîh piştî rabûnê zor giring e. Li dîmahiya Încîla Yûhennayî dixwînîn beşê rabûna Mesîhî, Yûhenne 20, ayeta 19. Li êvariya wê rojê ku yekemîn roja heftiyê bû, şagird li malekê kom bûbûn û ji tirsa cuhiyan dergeh li xwe dayê xistbûn. Em dizanîn ku peyva şagirde tête bi kar înan ku giştgîrtir e ji hinartiyan. Lê zor caran mebest jê hinartî ne. Mebest jê 11 hinartî. Şagird li malekê kom bûbûn û ji tirsa cihiyan ev e demekê zor aloz bû li Urşelîmê. Îsa hatibû xaçdan û şagirde ditirsiyan. Mesîh hat û di nava resta wan de rawestiya û got, Aştî bo heve bît. Piştî ew çende gotî, destên xwe û kêleka xwe nîşa wan da. Îna şagirde gelek dilxweş bûn çunku wan Xudan dît. Lê Toma digel wan nebû. Yûhenne 20, ayeta 25. Îna şagirda gotê, Me Xudan dît. Lê wî bersiva wan da, Eger ez cihê bismara li ser destê wî nebînim û tibla xwe nekeme cihê bismaran ra û destê xwe nekeme kêleka wî ra, ez êkcar bawerî nakem. Ev e êkiş hinertiya bû. Ev rîdane piştî heftiyekê û şagirde li cihekî kom bûbûn, lê evê carê Toma digel wan bû û Mesîh bi wan diyar bû. Gote Tomasî. Tibla xwe bîne vêrê û berê xwe bide destê min û destê xwe bîne û biket kêleka min re û yê bawer nebe, lê yê bawer be. Yûhenne 20, ayeta 27. Bo demê heftiyekê nedîtin û eve got, Baweriyê bîne û ne bê bêbawer be. Tomay bersiva Xudanê min, Xwedayê min. Ji te ve zor giring e pêdanê diket? Îsa ne tenê qurtarker e, lê ew efiranderê gerdûnê ye. Mesîhî got, Ev gotine bo me hemiya ye, çinku Te ez dîtim te bawer îna, xwezîkê di wan kesa yê nedîtî û bawer înayn. Êkiş egerê baweriya me pertûka pîroz ya hey û bi taybet peymana nû ya me bi Mesîhî daye niyasîn. Dê berdewamiyê deyne ragihandina Tomayî ewa me xwendî. Ewa me dîtî. Ewa me bihîstî sexmeratî borîna 60 salan li ser rîdanê giyanê pîroz bîra Yûhennay îna ewa rîdayê digel Tomay digel me hebît hevpişkiya. Me jî li gel Babê û li gel Kurê wî Îsayî Mesîh e. Van tişta dinivîsîn da dilxweşiya me ya temam bît. Demê ew cih navekî ku bi kar tînit me bes jê çi ye? Çimku nama li sala notê zayînî hatiye nivîsîn lê mîjiwa kenîsê û pertûka pîroz harîkariya me diket. Werin bila pêk ve parçeka mîjoyê bibînîn. Mirovekê bi navê Îrînaus li çerxê duwê dijiya û li Semîrna ji dayik bûbû. Şagirdekî dî hebû bi navê Bodîkaryos. Ew esqufê Semîrna bû û Bodîkaryos şagirdê Yûhennay bû û Semîrna êk ji wan kenîsa bû ewa Yûhennay li sifrê bînîn li ser nivîsî û Bodîkaryos usquf yan qeşe bû li Semîrna. Û şagirdî Yûhennay bû ew nêzîkî wî demî rîdanê çîroka Mesîhî li ser erdî. Her wisa dibînîn Îklîmendê Siyê Eskenderiyê li Esîna ji dayik bûbû. Nivêsarêt wî de diyar dibin ku ew Yûhennayî ne bi tenê li Efesos xizmet kiriye, lê her wisa li Semîrnayê jî xizmet kiriye. Ev çend dem e digehîn te wê encamê ku Pawlos name li Efesos û Semîrna û Birgamis û Filadelîfye û Laodikiye nivêsiye bo bawerdara. Eve ew heft kenîse ne ku Yûhennayê li sifrê bînîn nivêsiye. Yûhennayê derbareyî Mesîhî bo wan nivêsiye û çîrokeka here giring behs kiriye. Ew jî pêk ve girêdana nama Yûhennay digel Încîla Yûhennay, çîrok sebaret êk ji hinartiyan e. Navê wî Fîlîpos e. Yekemîn kes bû Mesîh dîtî û niyasî. Lê gelek bi guman bû. Guhorîna van kesan demekî dirêj vekêşa û ya berdewam bû. Li Yuhenna 14 ayeta 8 Fîlîposî gotî, Xudan, ka bavê nîşa me bide û ew besî me ye. Dê bawer keyn û têgehîn. Lê Mesîhî bersiva wî da û got. Îsay bersifa wî da, Fîlîpos, eve deme hinde dirêj ez li gel hewe û hêşta te ez nenyasî me? Ewê ez dîtim wî bab jî yê dîtî. Çawa tu dibêjiye min babî nîşa me bide? Aya tu bawer nake ku ez yê di nav babî de û bab yê di nav min de? Ev hizre Yûhennay li dirêjiya hemiyê dupat diket û ne li Încîlê bi tenê lê di nama xwe jî de. Di vê prensîpê de fêrî ku me peywendiya rast digel Xwedê û êkûdû hebin û me dîtineka ron û eşkera gel Îsayê Xudan hebî. Mehal e me peywendiyê dirist hebin gel Xwedê û digel Mesîhî bêyî ku baweriyê bînin Mesîh û Bab êk in. Pisyara me bo hizir û cêbecêkirinê demê hinde kesan bêjin em dîvçûyên Îsayî ne û bi tenê hizir dikin ew mamostayekî herê mezin e. Evê çend karîgerî li ser penwendiyê wan digel kesatiya Mesîhî. Dibît êk heş kesekê navdar biket wekî Îbram Lincoln. Ew yê bi nav û deng bû. Zor kes hene hejêkirinên Mesîhî ne, lê bawer nakin ew Xwedê ye. Heman gotin hawriyê digel Mûdî û tarbêjê bi nav û deng, ew zelamekê herê mezin bû Xwedê bi kar îne, lê li astê Mesîhî nebû. Ew bi tenê mirov bû, lê Mesîh Xwedawend bû û her wisa mirov bû. Zor kesatî hene kartêkirinê li jiyana me de kirîne. Em rêzê lê digirîn, belê em naperêsîn. Lê Mesîh Xwedê ye, digel Tomay dibêjîn, Xwedawendê min ev name bo Yûhennayê diviya Têbigehîn. Prensîbê Yûhennayê bo me şirovet ket dê dubare keyn. Da ku me peywendiyeka dirist digel Xwedê hebît, divêt me dîtineka rast û dirist sebaret Îsay hebît.